لحمایه جی 11 سیویل بچکن چکدارن نزیک حکومت و گوهز سوریه بریندار بون. لگور چاودێریya سووری a mafê mirovan li gundê Hewrat Amûrîn ê gundewarê Hemayê bêhtirî xwe Elewî dijîn û şeniyên gund bang dikin ku wan ji vê êrişê rizgar bikin. Çavdêriya Sûrî eşkere kir ku li heft gund û bajarokên Hemayê êrişeke çekdarî pêk hat di encamê de 11 sivîl birîndar bûn rewşa hinekan ji wan xerab e. Erwekî da zanîn ku karwanekî leşkerî yê Wezareta Parastinê derbasî gundê Eynwerd û Rimelê bûn û tirsên nava welatiyan belav kirin. Erwekî li gundê Hewrat Amûrîn jî piştî destdirêjiya li keça bi navê Rewan mal û milkên gundiyan hatin şewitandin û dizîn. Ev bûyer piştî wêyekê hat ku dîmenekî işkencekirina endamekî ewlekariyê belav bûye ku bi eslê xwe ji bajarê Cebel Zawiyê ê Idlibê ye.